Diyalektika Budizmi. Di Budizmê de ne cihê Xwedê û ne jî cihê pirtûkekî pîroz ku bi awayê wehyê hatiye hinartin heye. Kêm zêde di wan dînên din de merî dibîne ku ehlak li ser hîmê başî yan xirabiya tevgerê mirovî bicih bûye. Mirov li gor îradeya Xwedê tevdigerin, tiştên ku Xwedê diferme başin û tiştên qedexe dike jî xirabin. Budîzm di vê mijarê de cuda ye. Li gor Budîzmê jî qencî û bextewariya piraniyê krîterê başî û xirabiyê ye. Nêrînên aborî û civakî yên Gautama Buda. Duwarê aborî û civakî de nêrînên Buda gelekî cuda ne. Ji bo rahîb û rahîbeyan rêya xizmetekî baş destnîşan kiriye. Buda kesên ku ne li gor krîtera vê îdealê jiyanê jî wan bi serfkarên bêxêr yên zengîniya netewî binav kiriye. Ji wan re jiyana komavayê pêşniyarî kiriye. Di sîstema rahîb û rahîbeyan de komûnîzma aboriyê ava kiriye. Ji birî amûrên şexsî yên wekî cil, kotika parsê û hevê dîn. Hemû tiştmalên komavayê de hatin dîtin. Xanî, bostan, amûrên çandiniyê, qeryole, destên livînan û hevê dîn hemû xweyîtiya komavayê bûn. Ew erdên ku bexşên komavayê dibûn jî ji bo sivaroja komavayê li ser navê komavayê qeyd dibûn. Lêbelê di komavaya Budîst de aboriya komûnîzmê demekî dirêj berdewam nekiriye. Li gorî zebt û qeydên Şanşî û Baharhurtî hê berî mîladê di sed sala duan de rahîb û rahîbeyan ji kîsê xwe li perestişgehê çeper û stûnan dane çêkirin. Ev yek jî nîşan dide ku ew ji bilî tiştên xwe yên şexsî yên rojane xwediyê xweyîtiyekê şexsî jî bûne. Li gor baweriya Buda bingeha monarşiyê çavkaniyekê pîroz bû. Qiraltî jî hilbera berfirehbûna mulkiyeta xwemalî bû. Mulkiyeta xwemalî di navbera mirovan de rê li ber newekheviyê û daweşbûnên çînî vedikir. Bi vê encamên re di navbera mirovan de nerazîbûn, xrecir û şer dest pê kiriye ku di encamê de bi awayeke eşkere yan veşartî mirovan destê xwe dirêjî mal û milkên hev kirine. Lewma jî ji nav xwe dadgerekî hilbijartine û evî jî hêza gel ji bo armancên ji xwerexwaz civand û bû qiral. Di wê dewra ku Buda jiyaye de ciyawazîbûna aborî û civakî gelekî kûr an jî em bibêjin tûj bibû. Buda ji bo ku bikaribe wê newekhevîtiya civakî ji holê rabike, hemû ket û bala xwe daye keşişxaneyên komavayan. Lêbelê wî çareseriya wê newekhevîtiya civakî di planên gerdûnî de didît. Bi nêrînên xwe yên dijberê qasparêziyê çend encaman jî bi dest xist. Li heta yek ji holê nehatibû arakirin, hêza wan nedigihîşte adîn. Lê dîsa jî komavayên Budayî ji bo wan beşdarên qastên jêr, ji hêla mafên şexsî ve çend mafan didane wan. Budîzmê tu carê ferq û melîtiyê nexistiye nav nîjat, welat û mirovan. Lewra Budîzmê bi tundî wekheviya hemû mirovan diparast. Budîzmê dixwest ku di jiyana civakî de jiyanekî bihev re, jiyanekî hevkar ava bike. Ji ber ku Budîzmê tu ferq û melîtiyê nedixist nav kultûrên cihê, misyonerên Budîzmê jî tu carê zordestî li çanda tu neteweya nekirine û li ser vê yekê nefikirîne. Felsefeya Budîst. Di çend mijaran de meriv dikare behsa gelek lêzêdekirinên xwe ser bike. Lêbelê lêzêdekirinên Budîzmê yên duwarê felsefeyê de bêhempan e. Ancak meriv nikare bibêje ku vê felsefeyê alîkariya felsefeya Karl Marxî kiriye. Yan jî gihîştiye bingeha vê felsefeyê. Godena vê yekê şaşiyek e. Ancak meriv dikare bibêje ku xwendekarên felsefeya Budîzmê çêtir yan jî êdî heysan dikarin ji felsefeya Marksîst fan bikin. Em dizanin ku felsefeya Hegel di berfirehbûna felsefeya Marksîst de rolekî giring lêistiye û Marksîzmê jî li gor erka xwe nakokeyên felsefeya Hegelî ji holê rakiribû. Di felsefeya Hegelî de ew rastaqîniya ku serberjêr disekiniya bi rêbaza materyalîzma diyalektik li ser piyan hate rûniştandin. Hegel di wê hezrê de bû ku raman yan hêş bingehîne û madde jî hilbera wê ye. Heke meriv bi awayê
ki berfreh Budizmê binirxîne wê demê meriv nikare bibêje ku Budizm dişibe idealizma Hegel. Ramana felsefeya xwendegeha Yogaçharayê ne maddî û dînamîk e. Ew xwendegeha felsefeyî ji mîna wekî Hegel, hezr û ramanê rastixîniya bingehîn dibîne. Aqîdeya bingehîn a Budîzmê her tişt bi dawî an jî em bibêjin dawîdar e. Ango dawiya her tiştî heye. Piştre hatiye gotin ku yên berdemî bêdawî yan dînamîkin û yên neberdemî jî nerastixînin. Bi vî awayî felsefeya Budîst li vê dinyayê hebûna tiştekî bêdawî yan statîk qebûl nedikir. Ango li gor vê felsefeyê her tişt bi dawî ye. İnkara Xwedê yan giyanê jî encama vê prensîpê bû. Felsefeya Budîst pasnê xwe bi nepejirandina giyanê dide. Tarîxa welîdîna Buda dema Upanîşada an jî em bibêjin metnên pîroz e. Zanayiyên Upanîşadan giringiya herî mezin didane giyanê yan jî em bibêjin giyana kozmîk. Giyan ne maddî ye, bêdawî û tiştekî naguhêr e. Budîzmê di destpêkê de vê felsefeya bêdawîtiyê an jî em bibêjin bênatiyê hilweşandiye. Li hemberî Atmavadayên Upanîşadan ku li gor vê felsefeyê re heyîna bêdawî û naguhêr e, li xwekirina navê Anatavadayê ku di vê felsefeyê de jî giyan nayê pejirandin ji ber vê sebebê ye. Dinamîzma felsefeya Budîst ango rewşa herkbûna hemû tiştî bi temamî nêrînekî cihê nîşanê me dide. Yên baweriya xwe bi giyanê dihênin yan bênatîparêzin jî bêgav mane û baweriya xwe bi guherîna dinyayê jî anîne. Lê wê baweriya xwe a heynekî bêdawî jî domandine. Ji vê yêrekê re Atman yan jî Brahman digotin. Budîstan wiha digot. Dema ku em li gewdeya darekê mûzê mêze bikin, em ê bi temamî rastê tebeqeyên li ser hev werin. Cewherekî din tune. Mîna vê yekê di gerdûnê de tu tişt cewherekî bêdawî nahewîne. Lewra li vê dinyayê rêgezek bêdawî tune. Çavkaniya valayîparêziyê ango Boydîsmê jî ev xale. Ji bo şîrovekirina têgihîna dinamîzmê mînaka ewran yan gura lembê nîşan didan. Dinya jî mîna ewran herdem digohore. Elmasa herî heşk yan jî hêsîn jî herdem digohore. Ê baş wê demê ferq yan manendiya guherîna şeklê pêşîn û dawîn çi ye? Bersiva vê pirsê ji bo Budîstekî wiha ye. Mînanîtiya wan ya di xwe birêxistinê de ye. Encam herdem dişibe sebebê ku çavkaniya şaşiya yekîtiyê jî ev xale. Gura lembê herdem digohore. Encak ji ber ku ew gura nû dişibe aberê em wan wekî hev dihesibînin yan jî em wê encamê jêderdixin. Teoriya Sedemoriyê. Piştî bê qeyd û şert pejirandina dawîndariya hemû dinya der û hundirin pêwîstî bi teoriyekê sedemorî derkete holê. Yên atoman û maddeyê mîna tuğleyên naguhêr dîtin dikaribûn biparastana ku hatina wan ya cem hev objektên nû diafirînin. Yekîtî yan dabeşbûna wan dibû teqabûlê derketin û xilazbûna tiştan. Heçî Budîzm bû baweriya xwe wiha bi tuğleyên naguhêr nedanî. Tu tişt ne xwediyê cewherekî bêdawî bû. Ango tişt na lêbûyêr hebûn. Bu da ji bo şîrovekirina kanûna sedemoriyê termînolojiyekî cihê bikare anîye ku ew jî zayîna pêgirêdayî an jî em bêjin zayîna girêdayî heve. Dema ku bu da vê termînolojiyê berfireh dikir wiha digot. Dema ew hebû ev derkete holê û ji ber ku ew hebû ev çêbû. Bi awayê gotina wî ev tê zayînê. Yên dikede dibe sebeb, yên piştî sebebê jî encam e. Dema sebeb hebû, encam bi temamî tune bû. Dema ku encam derketiye holê, vê demê sebeb jî bi temamî wanda bûye. Di navaroka sebebê de cewherekî bêdawî a ku xwe vediguhezîne encamê tune. Di navbera wan de ji bilî dawnustandanekê demhatinî ve ku yek piştî yekê tê yan jî evê dî piştî yê dîn tê tu tekiliyeka wan tune. Kolektiviya sedaman. Dema meriv dinyayê di nav herkekê de bibîne û ne wekî kombûna tiştan, lêbelî wekî kombûna bûyeran bibîne, wê demê têgeha zayîna pêgirtî, zayîna pêgirêdayî bivêne vê dertê holê.
Tune buna teoriya zemineki bedavi bi vê nevê wan nêzî baweriya bûyeran kiriye û bi vê yekê jî Budîstan wiha bawerkirine ku dinya me ji bûyeran pêk hatiye, ango çêbûye. Nepêjerandina wan ramanên berê yên derheqê qanûna sedem encamê bi vê nevê rê li ber zayîna pêgirêdayî vekiriye. Bi gotinekê din zayîna pêgirêdayî ketiye dewsa teoriya sedem encamê a berê. Felsefeya Budîzmê di vê mijarê de jî wê dîtina kevin ku dibêje sedemek yek yan jî ji yekê zêdetir encaman derdixe holê hilweşandiye. Li gor felsefeya Budîzmê tu tişt ji tiştekî nayê zayînê. Her encam ne xwedê sedemek tenê. Çend sedem an jî sebep bi hev re rê li ber encaman vedikin. Ji vê teoriyê re kolektiviya sedeman hatiye gotin. Filozofê qedirbilind di hermatî wiha dibêje. Tişt ne tenê ji tiştekê ji hemû sedemên kolektif çedibin. Dema çend sebep têne cem hev encamek dertê holê û kemasiya sebebekî herî biçûk jî dê rê li ber derketina encamê bigire. Li gor vê felsefeyê encam ji sebebê bi temamî cuda ye. Bi gotinekê din derketina holê a encamê guherînekê wesfînî ye û ev guherîna wesfîniyê heke hemû sebebên ku pêdivî bi wan heye û xwedî pîvanin necivin ew yek pêk naye. Ev têgiha sedem encamê guherîna wesfînî û wê kolektiviya çendbariyê jî diguncîne. Danasîna rastaqîniyê. Dibin ronahiya tegihîna vê dinyayê de ramanwerên Budîst ji nû ve yên rastî û yên ku nerastîne nasandine. Ji bo ramanwerên berê ew danasîn gelek hêsan bû. Yên bêdavî an jî em bibêjin ebedî di cevhera xwe de naguhêr e yan jî yê naguhêr xwedî encamekî rastîne û dikare biguhere yan jî yên ku ji cevhera xwe ve diguherin ew nerastîne. Lêbelê di Budîzmê de cî jî rastîn wiha re tune. Ramanwerên Budîst tiştekî rastîn wiha dane nasandin. Yên ku xwedî hêza tevgera rastîne. Şîrînahî û nan tiştên rastîne. Lewra muqtedirê tevgerekê rastin. Ango xwedî hêza terkirina zikê me ne muqtedirê wê yekê ne. Heç ku nan û şîrînahiyên dixewnan de nerastîne. Lewra ew ne xwedî hêza terkirina zikên me yên birçîne. Ew ne muqtedirê wê yekê ne. Ji yên xwedî vê tevgera objektif a muqtedir re netêne rastî. Her wiha rastiya mutlak jî hatiye gotin. Li gor baweriya ramanwerên berê yên rastîn ne xwedî vê tevgera objektif a muqtedir bûn. Lewra yên ku di cevhera xwe de naguhêr e ew bêdavî û tekûz bû. Ê baş e delîlên wan tiştên ku li dervê sehekên me ne gelo ew çi ne? Rastî pêwîst e xwe bi ceribînekek objektif bipeyîtîne ku tu tişt bitene li ser hîmê aqil wekî rastî nayê dîtin. Di vê mijarê de darmakirtî wiha dibêje. Heke objekt wiha bin wê carê em kêne. Aqil ne mutlak e û bitene tevgera objektif û ceribîn kriterê rastiyê ne. Ev yek çekek mezin bû lê nehate bikaranîn. Ji bo vê yekê jî sebebek hebû. Pêşveçûna hemû zanistê li ser hîmê vê yekê bicih dibû ku hêmana pêjirandina rêzaniya objektan e. Madde û hiş. Di felsefeya Budîst de di mijara laş û hiş û madde û hiş de ramanên cuda hene. Di nav Budîstan de idealîstên monîst dibêjin bitene hiş rastîne. Lewra rastiya hişî dinamîk e. Ramanwerên din ango dualîst jî yeko û bi awayekî ji hev cuda hebûna madde û hiş dipejirînin. Lêbelê her du enî jî heta radeyekî wê pêvendiya ku di navbera hiş û maddeyê de heye ku pêvendiyeke beramber e radixin holê. Ango rajêriya hiş alê hemberê maddeyê radixin holê. Paraskarên îdeaya duyêm jî cudaya hiş û maddeyê nepejirandine û gotine ku dinya maddeyan mîna avê û pêlan degvedanekê hişî ye. Ev yek nêzî felsefeya Hegeliye. Heke di dewsa hevoka madde dengvedana hişiyê de hevoka hiş tekamûla maddeyê ye were bikaranîn hingê de îdealîzma Budîst ji wê rewşa xwe a serberjêr rizgar bûbûye. Di felsefeya wan de awayê ramanekê wiha hebû. Dema ku encam li gor sebebê bi temamî cuda be wê demê ne zora ku meriv bêje ji hiş ji maddeyê berfireh bûye belê ev yek nepêkane. İdeaya materyalizma diyalek ew ku hiş ji maddeyê berfireh dibe. Lê tu carê nabêje hiş maddeye.
Berevajî vê yekê dibêje hiç bi temamî ji maddeyê cêrenge û berferehbûna wê a herî bilind e. Dema bûda de hem ramanwerên ku giyanê bedavî didîtin û giyanê jî ji aliyê cewherî ve naguhêr de hesibandin hebûn û hem jî ramanwerên materyalîst ku hebûna giyanê qebûl nedikirin ku ji asla materyalîzma mekanîk xwe xilas nekiribûn hebûn. Buda û şopgerên wî çend rêgezên materyalîzma pêşwext parast bûn. Ancak ew ne amade bûn ku vê felsefeyê bi materyalîzmê biwesfînin. Ramanwerên Budîst hê di destpêkê de ji bo şopandina rêyekê navînî biryara xwe dabûn. Di wê xelê de jî xwestibûn ku xwe di navbera teîzm û materyalîzmê de bihêlin. Heçkû di mijara tunebûna bedavîtiyê de rêyekê navînî qebûl nekiribûn. Ji bo vê yekê ku Budîzm dîn tê hesibandin. Li hemberî wê radikalizma wan, baweriya wan a zayîna jinû ve û girêdaniya wan a bi nehêniya yogayê mîna dînê diye. Êrişên tund yên ku remana Budîst li hemberî aqîdeyên hêyî pêk de anî bi vê gotina darmakirtiyê felozofê Hindistanî xweş îsbat dibe. Pejirandina desthilatekî û yekêm afirâneriya vedayê birêya weftîzên pîroz daxwaza bi destxistina nîrxekî û ji bo bexşandina gunehên qasparêziyê, eza û cefaya ku li laşê xwe dikin. Ev in taybetiyên ehmeqiyê.